آمادەکاریên vegera koçberên Serêkaniyê tên kirin. Hêviya vegerê di çavên koçberan de geş dibe. Duh Komîteya Koçberên Serêkaniyê daxuyaniyek da û spasiya aliyên peywendîdar kir ji bo vegerê. Komîteyê di daxuyaniya xwe de anî ziman ku divê şert û mercên guncav ji bo koçberan bên avêtin û wiha got. Divê koçberên Serêkaniyê cihê xwe di rêvebirina deverên xwe de di asta îdarî, ewlehî û aborî de misûger bikin. Bi vî rengî aramiyê zêde dikin û prensîbên edalet û serweriya hiqûqê bicêtînin. Berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mehmûd Cemîl ji Nûçe TV'ye re diyar kir ku navê 500 malbatan hatiye şandin ji bo vegera li gundên Zirgan û Serêkaniyê. بيت ملك مو؟ بيت ملك ايه شنو بلدي؟ مدمر. سرê dimahayê di zêdeyî dimaha yanî em û aliyê pêwendîdar bi vegera koçberê me Serêkaniyê em têkiliyê de ne gav baş hatine avêtin yanî em dibên ji vir heya serê mehê mayên wê temamî rabin yek a dida ewlekarî wê bicî bibe endamê esayîşê ew ê me bi navê Emnil Am wê vegerin bajarê Serêkaniyê anha dor pêsid navî hatin rêkirin şamêr ji bo erêkirinê û nêzik edbêm yanî nêzik ew ê wek dibêje destpêkê wê ji gunda be gundê Zirganê û gundê Serêkaniyê şerqî û xerbî ew ê piştî wê ew ê îca kar ji ê bajêr bibe. Mehmûd Cemîl behsa êrişên duh yên li ser şandeya parêzgar li Serêkaniyê kir û got kesên duh ew xwepêşandan kirin derve yasayî ne, ne xelkên Serêkaniyê ne. يا فوزليم ارجع ارجع الله اكبر قلوات ما يقدر يفوت على راس العين ثوار حسكه Tekez dikin ku yek ji xelkê Serêkaniyê resen do nedwê xwepêşandanê de bû. Evana grûpnî dervî yasayê ne, grûpnî dervî qanûnê ne, ewan ji xwe re wek dibêje malê me û erdê me wek dibêje dagir kirin, destê xwe danîne ser dirêk neqanûnî re. Eveya jî ême em dewleta Tirk pê gunehbar dikin ji ber vana hêza xwe ji dewleta Tirk digirin yanî. Em ev kar ciyê şermezariyê yê cem ji ber karekî neqanûniyê xwepêşandan ne bi vî rengî dibin. Berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mehmûd Cemîl di dawiya axaftina xwe de got ku ji sadî not ew kesên hawirde ji gundewarên Serêkaniyê derketine. Osos hatine dayîn ku ji bajarê Serêkaniyê jî derkevin. Li gorî amarê berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê dane Nûçe TV 12,500 malbatên koçber li Cizîrê ne. Wê di meha tebaxê de weke grûp vegerin malên xwe.